Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê Selahedîn Demîrtaş ku ji sala 2016 ve di girtîgeha Edirnê girtiye, îro Sêşembê duyê Çile ya 2024ê di rûniştina doza Kobanî de parastina xwe kir. Demîrtaş bi rêya sîstema SEGBÎSê beşdarî dozê bû û beriya destpêkirina dozê parêzeran ji bo koça dawiyê ya bavê Demîrtaş Tahir Demîrtaş sersaxî jê re xwestin. Demîrtaş bi bîranîna bavê xwe dest bi axaftinê kir û got, Ez parastina xwe di kesayetiya bavê xwe Tahîr Ostayê kedkar de diyarî hemû bav û dayikên kedkar dikim. Selahattîn Demîrtaş di gotina bi gotina Bauman ya niha destên siyasetê girêdayî ne dest bi xweparastinê kir û got, Siyaset çima li Tirkiyê ji nav çû? Kê em şandin girtîgehê? Em ê bi hemû hêza xwe bi vê dozê dîroka gelê xwe careke din ronî bikin. Her kesî dît ku sêv ket lê tenê Newton pirsî çima? Em ê jî bipirsin çima? Çima ev xerabiya zêde? Derbarê doza Kurdan ya ji bo azadî û dagîrkirina Kurdistanê de jî Demîrtaş xwe parastin kir û got, Birêz Dadwer, eger hûn ji me bipirsin ka çima em têne darizandin, ez ê jî ji we re wiha bêjim, Gelê me dixwaze xwe têr bike, nifşê xwe bidomîne û bijî. Tirk jî dema hatine van axan ev xwestin. Gava mirov ji perspektîva biyolojîkî lê dinêre, her kes mafdar e. Lê her kes ne bihêz e. Ji aliyê biyolojîkî ve tenê yên bihêz zindî dimînin. Ji bo ev yek çê nebe me çand, qanûn û exlaq ava kirin. Di warê çandî de em weke Kurd mafdar in. Wê dewletê, vê dewletê welatê min ê bingehîn Kurdistan dagîr kiriye. Yên ku rêketin têk dan Tirk bûn ne Kurd. Em ji ber berxwedana li dijî çanda dagîrker, zalim û yên ku peyamên exlaqî binpê dikin bi berdewamî têne darizandin.